Gelî misilmana em niha li hundirwê camiya Pêxember aleyhî selat we selam in. Weke hûn dibînin li mêja nîvro me xilas kir, me li mêja xwe nîvro kir. Êdî milat ji cimaetê bela dibê diçê derve. Yanî bê çiqa camiya mezin e mezê ne seriya ne biniya. Ema a dagirtiye tijiya yanî her wext çiqa tu tê bi koteka miho cih dibînê ku miho ji xwe re limêj bikê. Ji bona ku xêra limêjkirina di camiya Pêxember aleyhî selat we selam de bi hezariya misilmanê ku têne Medînê li pênc wext limêjê xwe li camiyê dikin, Xuda Azze we Cella me şefaeta Pêxember aleyhî selat we selam mehrûm neke û Xuda Azze we Cella bi qedrê Pêxemberê xwe Hebîbê xwe Muhammed Mistefa bike ku dêwbavê me efû bike û zarokê me Xuda salih bike, şîfayê ji nexweşê me re bişênê. Di dinyayê de jî Xuda qenciyê bidê me, di axiretê de jî qenciyê bidê me, me ji ezabê êgir muhafaza bike. Gelî misilmana li camiya Pêxember aleyhî selam heqeten wextê ku miho li vir bê manewiyeteke wê zêdetir a, bêhna bêhna xweş ji camiya Pêxember tê. Yanî wextê ku miho tê vê derê Camiya Pêxember aleyhî selam miho nêzî pêxember a, yanî îmana miho diha bêhtir qewîn dibê. Bêhtir keyfa miho ji îbadet re tê. Misilmantî bêhtir bi miho xweş dibê. Êdî Xuda Azze we Celle bikê nesîbê temamê misilmana ku werna Medîna Munewer, werna ziyareta Pêxember aleyhî selatu we selam. Ama me zî xilas nabin hingî ku milet zehf a. De bimêne di xêr û xweşiyê de Xwedê Teala bike ku nesîbê we jî teveka werê Medîna Munewer. Amîn welhemdulîllahî Rabbîl Alemîn.